Demjimêr duyî nîvro e. Tu yê tirş bû ji germa de. Hindî ya may tu yê silehî bî. Tu dê rabî gulavekê li xwe key da bêhnê xweş te bên. Erê te jî arîşe digel vî dengê nexweş heye, her çi cihê tu bi çiyê, dê vî dengê nexweş guh lê bî. Ma te xwe tar kir? Çi nîne, halê me hemî ev e digel vî dengî. Bila germatiyê 60 e, tu yê pêdivî bi çayeke germ î. Wa, ma xwe ew denge ji qorîkî jî dihêt, li vêrê jî hevalî xwe berhev diket bo çêkirina vîdeoyekê. Sed te ji mişkîla hey. Were diya min da vî dengî ji nav beyn. Heta kengî ev dengê bi serê me de deng vede. Tu jî wekî min vê çeqreqê qetîne û vîdeo bike demê qetandinê de Instagramê bûm firre bike û her Instagramê dike me story. Eger te wekir, min wekir, wê he wekir ev em ji vî dengê mirtah bûyn. Instayê bayî de yan jî ev e navê Instagramê û ji bîr neke bi qetîne û firre ke da em ji vî dengî xilas bibîn. Belê bûne hêlana şerê cîhanî yê çeqreqê. Bi hebûna hewe operasyon dê berdewam bît heta êk çeqreq jî mabît.